Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselam ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji Allahê re min ku Rabbê alemê selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me min seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî selatu vesselam û li ser malbata wî hêja û hevalên wî girê wî xebatkar bê û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa me bimeşin heya roja qiyametê. Di duwê meha çila ji sala 2017 roja duşemê piştî mêja nîvro li gundê Qerepêçê navçeya Bismilê bajarê Amedê em vê dersa dixwînin ji Qurana Pîroz Sûretê Mumînûn ayeta 92 a heta ayeta 104 a. Alimil geybi ve şehadeti Bismillahirrahmanirrahim Xwedê Teala Zanayê xeybê û zanayê şehadetê ye. Yanî tiştê li ber çav jî Xwedê dizanê şahid û xeybê tiştê ne li ber çav. Tiştê ku ji me ve nexuya ye. Tiştê ku ji me veşartî ye. Xwedê Teala bi wa jî dizanê û we şehadetî tiştê ku ji me ve xuya ne. Xwedê Teala bi wa jî dizanê. Feteala amma yuşrikun. Xwedê Teala î dûr û yanî mezin a î bilind a ji van tiştê ku jê re dikine şirîk. Xwedê Teala î ji şirîkatiyê Xwedê Teala î bilind û mezin e. Yanî îhtiyaciya Xwedê bi şirîka tune ye. Mesela di nav gunehê mezin de ve inne şirke la zulmun azîmun. Muheqeq şirk Zulmeke mezin e yanî. Zulma mezin di kaînatê de yanî ku însan zulma mezin çi ye? Ku însan rabin şirîka ji Xwedê re çêkin. Ya va însana însanê ku Xwedê wî çêkê ew însan rabê yekî weke xwe yan mexlûqatekî Xwedê bike şirîkê Xwedê. Yani mo giran tê. Vêga çima li dinyayê em jî ne wilo ne? Go ana yek werê bibe şirîkê malê wilo. Te ta pê re dîtiya ev xaniye henê te çêkiriya. Te bi xwêdana xwe, bi perê xwe tu 20 sala, sih salî tu xebitiye xebitiya û te xanîgek ji xwe re çêkiriya. Yek werê bi rehetî bibe şirîk dest deyne ser xaniyê te û erdê te bê ez jî şirîkê xaniyê te ma. Tê qebûl bikî? Wê li zora te neçe. Mezin em qebûl nakin. Yekî dî were bê ez bêjî dikime nîvê mal ji te re nîvî ji yê xerîb re. Qîma te nayê kes qebûl nake. Ê çima êdî wê Xwedê şirîka qebûl bike? Xwedê me çêkiriya û em taamê Xwedê dixwin û em li ser erda Xwedê ne ava Xwedê vedixwin û oksîjena wî nefesa wî em distênin. Wî ev oksîjen ev hewa daîm em dikişênin. Û em dirabin di kaînata wî de em xwe bikine şirîkê wî yan hineke dî tiştine dî em bikine şirîkê wî em bêna wela qanûnê te têrê nakin em ê ji xwe re qanûnina çêbikin. Qanûnê te bi kêrî me nayên em ê ji xwe re hinek qanûna çêkin. Xuda qebûl nake. Xwedê zanayê nepenî û eşkereyan e, tiştê nexuya û tiştê xuya. Vêce ji ya ku jê re dikin şirîk ew pir bilind e. Yanî Xwedê Teala ji şirîka bilind e. Pêxember aleyhissalatu vesselam li vê derê dua dike. Xwedê Teala ji pêxember re dibêje dê hal û dua bike. Qul tu bibêje ya Muhammed Rabbî ey Rabbê min îmma tûriyennî ma yu'adûn Ya Rabbî eger ev ezabê ku ji van kafiran re te soz daya heger tu vî ezabî nîşanî min bike ez bibînim. Yani wextê ku te ezab ser wa de şiyan û ez bibînim Rabbî ey Rabbê min fela tec'alnî fil qewmi zalimîn Ya Rabbî min jî neke nav qewmê zalim de yanî ku ez jî wareyî de ez herme hilakê yanî gava te ezab te bi ser wa de şiyan û min dît Ya Rabbî min muhafaza bike ku ez jî bi ware ez neçime hilakê ez jî ne di nav komela zalima de bim. Yani xwe Teala li vê dê wek ji me re bêjê bila heya û jê hebe. Wexta ku zalim zulmê bikin û ewana ez ezab ser wa de bişên me hene hilakê dibê ku peşka wan li we jî bikeve. Êdî guhdarê xwe bin. Xwe muhafaza bikin, dua bikin be ya Rabbî me bi qewmê zalim re me nebe hilakê. Me neke nav komela zalima de. Wextê ku hûn ji zulma zalimî re bêdeng bimênin, hûn bê marê ku min venedê te bila hezar salî bimênê ma ji min re çi ye? Ev gotineke wilo di nav milet de wilo belabûye, meşhûr e. Marê ku min venedê hema bila hezar salî bimênê ma ji min re çi ye? Min nebihîstiye. Ev ya tişekî tersî îslamê ye. Ev gotin îslam vê gotinê qebûl nake. Bibêje, Xwedayê min, eger tu hukm dabê ku hêj ez sax bim, tu wan bidî ezabê, yanî hê ez î sax bim û tu ezabê van kafira tu ji wan re bişênî, Xwedayê min, min nexe nav civata zaliman. Min nexe nav van civata zaliman. Îdî Xweda dibêje çi? Ve inna ala en nuriyeke ma ne'iduhum leqadirun. Muheqeq qeweta me heye ku em wî ezabê ku me ji wan re soz daye, em dikarin wî ezabî nîşanî te jî bikin. Yanî em wî ezabî em dikarin ku tu bibînî lê belê zirarê nedê te. Ve inna ala en nuriyeke ma ne'iduhum Leqadirûn, Bêguman em dikarin hinekî ji wî ezabê ku me peyman pê daye nîşanî te bidin. Em dikarin wî ezabî nîşanî te bikin ku tu bibînî, lê belê tu di nav wan de tu naçê hilakê. De êdî di wî 13 salê dewra Mekkehê de Pêxember aleyhîsselatu weselam piştî ku pêxembertî jê re hat û pêxembertiya xwe eşkere kir û dawa muşrika kire bal dînê tewhîdê ji Xwedê re îbadet bikin dev ji pût û senema û ji van îlahê sixte dev jê berdin. Îdî van kafira pir eziyet û îşkence û zulm tadayî li pêxember û eshabiya kir. Her carê Xwedê Teala digoya Muhammed sebir bikin, îdare bikin, sebir bikin ka heya Xwedê Teala fermana xwe bişênê, ka heya Xwedê Teala derikî ji we re vekê, deriyê xêrê, deriyekî ferehiyê vekê. Hê emrê bi cîhadê nehatibû. Xwedê Teala negotibû li hember va kafira hûn jî cîhadê bikin. Her tim digot sebir bikin. Her tim digot sebir bikin. 13 sala bi wî hawayî li Mekkê Pêxember aleyhîsselatu wesselam û eshabiyê xwe sebir kirin. Piştî ku êdî hîcretî Medînê kirin û êdî bi salekê û şûnde emrê cîhadê hat ku êdî hûn jî dikarin heyfa xwe li kafira hilênin. Ev ayet beriya wextê cîhadê di dewra Mekkeyê de ya Muhammed li hember vê zulma kafira îdfa billetî hiye ehsenu es-seyyeta bi hawayê spihî û xweşik Vê neqenciya kafira ser xwe bide alîkî. Bi hawayê xweşik bi wan re muamele bike. Heyfê xwe li wan nehilêne. Nehnu a'lemu bima yasifun. Em çêtir dizanin bi van îftîra û bêbextiyê ku li te dikin, van tiştê derewê ku ji te re dibêjin haşa dibê ne pêxember e û derewkar e û sihîrbaz e û dengbêj û şair e û virreke haşa. Yanî heya me ji wan heye ku va gotina ji te re dibêjin. Yanî ya Muhammed bila dilê te yê xweş be. Niha van xirabiyê wa bi xweşî bi wan re muamele bike. Ev ayet hê ku zemanê emrê cîhadê, ayeta cîhadê hê ku nehatibûye. Tu nebaşiyê bi ya herî spehî bide alî. Yanî wê nebaşiya ku bi te dikin, tu bi şeklê xweşik tu wê nebaşiyê ser xwe bide alîkî. Em bi ya ku ew derheqê te de dibêjin bêhtir dizanin. Yanî tiştê ku derheqê te de dibêjin em bi wa dizanin. Yanî em ê wan ceza bikin ne ku haya me jê nîne. Ve qul tu bêje Rabbî, ey Rabbê min, eûzû bîke, ez xwe bi te diparêzim min hemezati min hemezati şeyatîn ji wesweseyê şeytan. Ve eûzû bîke ya Rabbî ez xwe bi te diparêzim Rabbî, ey Rabbê min, en yehzurûnî ku şeytan werin cem min hazir bibin, amade bibin. Lewra wextê ku şeytan werin cem yekî ma ji zerarê pê be ji xirabiyê pê be wê çi lêkî? Qet tu qenc şeytan qencê mo nake. Ya Rabbi bila şeytan hazirî cem min nebe, nêzîkî cem min nebe. Bibêje Xwedayê min ez xwe bi te. Ji tesawesê şeytan diparêzim. Xwedayê min, ez xwe bi te diparêzim ku ew digel min bin, yanî bila bi min re nebin, hevaltiyê bi min re nekin. Heta îza ca ehadehumul mewtu, wextê ku mirin bi ser yekî ji van kafira de hat, qala dibêje Rabbî ey Rabbê min ircî'ûnî. Nize dibêje dibê Rabbê min. Zanê ku Rabbê wî ya. Ji xwe Teala dibê ey Rabbê min ka dîsa min vegerêne. Min vegerêne dinyayê le'ellî a'melu salîhen muheqeq di hêviyê heye ku ez ji xwe re emelê salih bikim fîma terektu vî zemanê emrê min î ku min dinyayê pûç û beredayî min derbas kir. Min vegerêne ez ê ji xwe re îdî emelê salih bikim. Îdî xwe Teala dibê kella veger ji te re nîne. Înneha kelîmetun, ev gotin gotineka huwe qaîla ji xwe re wilo dibêjê. Yanî gotineka tiştek pê ve nayê, ji xwe re wilo dibêjê. Ew firset ji destê wî çû, îca nema divegerê. Ya Rabbî kam vegerêne deqene ji xwe re emelê salih bikim di vî emrê xwe yê ku min derbas kiriya. Ha. Ma vêga wextê ku yek bikeve sinavê de, dikeve sinava, tê her tim serê mehekê du meha sinav çêdibin no. Sinavê ehliyetê ne, sinavê memûrtiyê ne, bê çi dibin bila bibin. Wextê ku sinavê derket, kaxezê xwe teslîm kir, îmza xwe avêt û derkete derva, Careke din ê bê ka wî dî hate bîra wî. Ha wala ev ev soriya henê min xelet îşaret kiribû. Bersiva wê min xelet gotibû. Ka ez ê dîsa vegerim ka kaxizan bidire min ez ê rast dikim wê bidinê de. Nadinê de no. Hate bîra wî. Derkete hewşa me demê û dîsa bê ji sinava salonê derket. Bê ez ê dîsa vegerim û yê nema qebûl dikinim. Dinya jî wilo ye. Ka ya Rabbî, Xwe Teala ana 60 70 sal muhlet daye te, eqa nimet jî dane ji te re xizmeta te da. Divê bixwe û vexwe va nimeta jê îstîfadê bibîne û ji min re îbadet bike û emelê salih bike. Tu nakê li kêf û zewqa xwe diçê. Gunaha dikê, bêemriya Xwedê dikê, piştî ku mir dibê ya Rabbî ka min vegerêne ez ê ji xwe re emelê salih bikim. Ê ma ne hey ehmeq o ne tê ji wir vetê. Bela hingî te kirban e. Wa min weraihim di navbera wan de li pêşiya wan berzexun wek perdeyekê heye îla yewmi yub'esûn heya roja ku sax bibin yanî heya roja qiyametê di navbera wan û dinyayê de berzex Yanî perdeyek heye. Yanî nikarin vegerin. Te dî alema berzexê. Piştî ku însan dimire ji wê alema ku tê bê alema berzex. Berzex mane perde. Yanî alemeke perdekirî ya em nabînin. Em wê alemê em nabînin. Di navbera me wa de perde heye. Weka ana te dît di vê telefonê de ewk heye. Deng, fotoğraf, tişt qeydkirî ne. Lê tu hîn hûn nabînî no. Tu wî qertî derdixê di nava wî qertê telefonê de ew qa deng û fotoğraf û vîdeo a qeydkirî ne. Lê tu nabînî. Heya ku tu li ekrana telefonê nexê, heya tu li bilgîsyarê nexê ew fotoğrafê di wî qertî de xuya nakin. No no yani ku tu wî qertî hûr hûr jî bikê miho dibînê xuya nakê miho nabînê heya tu wî qertî tu li telefonê yan tu li bilgîsyarê nexê di ekranê de heye xuya dikin. Êdî gava însanek bimrê ew rihê wî diçê alemeke wilo ku ji me ve nexuyaye perdekiriye. Heger di xweşiyê de jî bê heger di nexweşiyê de jî bê em fam nakin. Ew alemeke wilo ye Xwedê Teala bi me nade nîşandan. Perde kiriye di navbera me wan de perde heye. Ancak Xwedê Teala perdê ser çavê miho rake miho bibîne. Ha. Weke tiştê qert te. Heta telefonê nekeve miho nizanê çi di wî qertî de. Heta Xwedê şanî te neke ew însan yekî qenc bê î di nav xweşiyê de ye tu dîsa nabînî û di nav nexweşiyê de di ezab de jî bê dîsa miho wî nabînî. No no. Ma vê gayekî ana di xew de li kêleka miho bê. Al vê derê îraza ye û di xewnê de xewneke xweş bibînî. Di xewnê de dîtiye ku a çiwa devera nav bax û baxça tu dibînî. Yan di xewnê de bînî ku di nav agir de ye. Ew li wê de eziyeta xwe dibînî û di rexte de ye. Em wê eziyeta wî nabînin. Li wê xewna wî em nabînin. No no. Paşê dema mirina yekî ji wan kafiran hat, dibêje Xwedayê min, min vegerîne bal dinyayê, da ku ez beramberî wî umrê xwe yê ku min bê feyde bihurandiya karê qenciyê bikim. Îdî Xweda dibê na, ev gotina ku wî gotiya, gotineke bêfeyde ya. Heyanî roja ku dîsa bêne saxkirin li pêşiya wan berzexek yanî astengek heye. Perdeyek, engelek, astengek heye. Feîza nufiqa fissûrî wî çaxa ku hate pifkirin di sûrhê de yanî Hezretî Îsrafîl pif kire sûrê. Hat wê rojê de fela ensabe beynehum di navbera wan de îce neseb, bav û kur û bira, xwîtî, bavîtî, jinîtî, mêrîtî, jin û mêr yanî di navbera wan de neseb ew rayê eqrebatiyê îce namênin. Wela yetesalune kes pirsa kesî jî nake. Kes halê kesî napirse. Her kes dikeve derd û kulê xwe de. Ne bav li kur dipirse, ne kur li dê û bav dipirse. Ne mêr li jin dipirse, ne jin li jin mêr dipirse, ne bira li bira dipirse. Kes li kesî napirse. Û kes nikane bê a wela apê min wiha, xalê min wiha, bavê min wiha, kurê min wiha, filan kes wiha yanî di navbera wan de neseb, aqrebatî namênî. Yanî her kes dikeve halê derdê xwe de. Ha. Dema di sûrê de hate pifkirin, êdî wê rojê di nav wan de tu neseb, aqrebatî namînî û pirsa hev jî nakin. Kes pirsa kesî nake. Ji xwe dev ji pirsê biqere, ji hev direvin. Dibê de qena kes newê heqê xwe ji min nexwazê. Mesela dê û bav ji zarwê xwe direvin. Dibê bila deqena zarwê me newin heqê xwe ji me nastênin. Zaro jî ji dê û bavê xwe direvin. Zarwa heqê dê û bava pêk naniya. Dê û bav dibêjin em ê çin heqê xwe ji zarwa bistênin. Bila ew ji dêla me bişewtin. Em ê gunehê xwe bide wan, bidine wan. Zaro ji dê û bavê xwe direvin. Mêr zulm li jina xwe kiriye, heqê jina xwe pêk naniya. Jin dibê ez ê herim heqê xwe jê bistênim. Mêr zanê mêr xwe ji jinê direvênê. Ê jin jî heqê mêr pêk naniya. Mêr dibê ez ê herim heqê xwe jê bistênim. Jin jî ji mêrê xwe direvê. Bira ji bira direvê. Kes li kesî napirse. Ha roja qiyametê hengî rojeke wilo dijwar e. Ne weke vê dinyayê ye. Li vê dinyayê lehî jî rabe ku zaroka yekî li ber lehiyê here ew dê û bav yê xwe avê ji nava lehiyê. Welew zanibe wê bixeniqê li ber lehiyê çê jî dibe ez ê xwe bavêjim zaroka xwe xilas kim. Lê roja qiyametê ne wilo ye. Ha. Îca femen sequlet mewazînuhu kesê ku mîzana wî ye xêra giran were feulaike humul muflîhûn ha ê di kar û qezencê de ew in, ê xilasbûyî ew in. Lê wemen xeffet mewazînuhu kesê ku mîzanê wî ye xêra sivik werin û gunhê wî giran werin feulaike ellezîne ha ew ê ku xesîrû enfusehum zerar li nefsa xwe kirina û fî cehenneme xalîdûn û ew ê ebedulebed dewamî ew ê di cehennemê de bimînin. Telfehu wucuhehumun naru agir ser çavê wan rûyê wan dişewitênê û wehum fîha kalîhûn û a tê de yanî nexweşik dibin, şerpeze dibin. Yanî lêvê wan, goştê ser rûyê wan dişewitê, hestiyê wan, dinanê wan wisa xuya dikin, kirih dibin. Madê wan nexweş, madê wan pîs. Erê. Êdî kêşana kê giran werê ha û bi ser ketina. Kêşana kê jî sivik werê êdî wan jî bi xwe zerar kiriya. Lewra ew dê her û her li dojehê bimînin. Li dojehê agir rûyê wan dişewitînê. Lêvê wan diqurmiçin û diranên wan qîç dibin. Diranê wan ji wilo derdikevin. Ev lêvê wan dişewitin, diqermiçin, pûç dibin û ji dinanê wan jî derdikevin. Yanî wisa dikevine haletekî, rewşeke wilo pîs, genî, qirêj, kirh. Ha wilo nexweşik dibin. Ha vana xisar li xwe kirina. Êdî Xwe Teala me ji vê nexweşiya cehenemê û ji vî haletê pîs Xwe Teala me xilas bike û me bigerîne ji muflihîn ê ehlê îflahê. Ji xwe navê vî sûretê jî serê ku digo qed eflehel mumînûn bawermend ad îflahê de ne, ad xilasî û kar û qezencê de ne. Êdî Xwe Teala me jî bigerîne ji wan bawermend û muminê muflih ehlê îflahê û qezencê. Amîn. Wa axiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaza ma a herî dawî ev e hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.